Wala nizam şiyar ew kiriye hê saetan. Silav ji Tersûsê ji we re. Ez şevê dî hatime Tersûsê. Ez hinkî xemgîn im jî. Min dev ji Nisêbîna Remgîn qeriha. Lê bêçare bû zarokê min û mela min vê derê bû. Xwedê ji roja em hatin ve ev çar salê ne salê me çêbû em li vê derê ne. Kolaneke me yî Tarsûsê ye. Yani em di nava sûkê ne nizanim way îro dengê daweteke dawetekî tê. Gelekî spas. Daweteke me Kurda ye. Dengê saza Kurdî hat min got wela ez ê herim. Em ê wisa ser xwe hinkî bigerin, em ê herin kêlîkî bimênin, em ê rê we bidin û em ê vegerine mala xwe. Ka em binêrin. A Mûşliya ye ya Wanliya ye ya kî ye ez nizanim. Ez herim wê de ez ê fehm bikim bê ya kî ye. Ez gelkî kêfxweş bûm. Dengê wê hat min yanî min bi rastî jî xwe negirt. Ha. Daweta Kurda belkî hûn deng dikin jî. Zimanê me rûmeta me ye walla. Walla got dengê tê me wisa weke gelka gotî tirhek ser dilê me dirê. Rastî xweş e. Ê walla silav silav û rêz ji bo we jî. Gelekî spas. Sax bin spas. Leylayê Berbeş tu bi xêr hatî. Me jî bêriya daweta kiribû lê me em çi bikin? Way em nûka dibînin. Ev çend sala min nûka dibînin. Silavê min we hemûka hene sême çavê we hemûka. Belê em Tarsûsê ne. Erê Mersîn jî eynî Tarsûs jî eynî. Dest min gibi sağ inşallah. Ali Çavuş dest te sağ hazır. Belê, hene hazır e. Ê wala ji Sebîna silavê min jî li Sebîna rengî. Sax bê. Xwedê li skaka be mela min bû min got bisekine bi Quran ji roja em hatine Tarsûsê ve ev cara yeke me got em dawetê Kurda li kolana dibîne. Min got wala ez ê herim bigirim. Keyfa min gelkî hat. Silav ji we re jî gelkî spas. Evet. Hazır mıyız? Daweta Wanliya ye, Mûşliya ye. Wanlî ne bi Xwedê min got. Wanlî ne heval ne. Belê, bila çelikê xwe ji bo bî kuz ava. Gotim goya Wanlî ne ya Mûşlî ne. Dest ji bo bî kuz ava. Ez ê bû ku zava jî şanê we bikim. Bêriya daweta kiribû dengê muzîkê hatim sebra min nehat. Amîn amîn tu xêr hatî. Ev daweta wan liya ye xerîb el kolana me bû ez hatime darî wan min got ez çekimê hinekî kem. Xeratî, aqûbet li dewde îlika û dengê kurdî jî bê û zarokê me hemû ka. Gelekî spas ev daweta wan diyayê Yûsif. Ev li kolana Tewsûsê ya. Merhaba canım benim. Sesim duymuyorum. Hoş geldin. Güzel. Hoş geldin. Çok hoş geldin. Mikrofona yakın oturdum için öyle geliyorsun. Ez nêzîkî apartmana me jî ji bo newlo. Helal bangê. Dengê te bilê bişî. Herê bro, serê kiyana dî. Gelek spas. Pencere kapak. Rahmi. Teşekkürler. Gelek spas. Herhalde. Ya kana çekiyor ya Mersin'den gelen servis. Gidecek olan misafirlerimiz servis onları bekliyor. Gitmek isteyen misafirler servis gidecek. Araçlarla binsinler misafirler. Ona seni kalamıyor. Wa bûkê serê xwe vengê girtiye. İnşallah iyisiniz. Valla bûkê serê xwe vengê girtiye. Haydasın gel sağ gerek sağ. Saate baş bizim. Merhaba inşallah. Bejin bes xelas kin mana. Daweta xwe xelas kirin, daweta we ser xêrê be. Berê me bana gel davatiyan. Em serida ser navê bavê zavay spasiya hemiyat ke. Daweta we ser xêrê be. Zibiden dest û diget hemiyat sa. Em jî bejin ser navê Ronî su em bu kusava neheş serida beke bir. Kal bundan Ez gelekî xweşanî we bikim. Geline tatlara tatmak isteyen misafirlerimiz sessizce tatlı atılacaktır. Valla nizanim yani ez cara yekem e ev 6 salê min ez li vir im. Hücrü davat aynı davata insanı. Erê wallah. Şef baş Yusuf aqûbet li we jî bê. Li te, li dengê Kurdî, li zarokê hemî kesî ê gone zewicî bêlkeç û kurê we hemû ka bê înşallah. Xwedê miradê we hemû ka bike înşallah. Nizanim ev te dî ne me li kolana daweta dikin tim li va salona wa dikin. Nêzîkî mala me bû ez derketim dengê wa pir hate me. Got Xwedê qîza em ka were em herin. Me bêriya dawetê me kiriye û dengê muzîka kurdî jî keyfa me re tê. Erê walla. Ê walla Pınar Yüresel. İyi geceler canım benim hoş geldin. Valla düğüne biraz gittik, döndük. Yani tanıdığımız değil, yabancı. Ama sesi duydum hem yan sokakta düğün oldu. Biz de dedik çıkayım bakalım. Özledik düğünleri. Em nemeşin keçem kêlîkî. Em piçekî nemeşin. Na. Hmm. Erê walla. Valla özledik. Düğünleri özledik. Hele hele sokak düğünleri. Ben salonda düğün hiç sevmiyorum. Çünkü salonda çok ses geliyor. Çok insan rahatsız oluyor. Onun için sokakta daha güzel oluyor ben diyorum. Evet. Valla gittik işte dönüyoruz. Ben de dün akşam saat 1 Tarsus'a ulaştım. Ama çok rahatsız oldum. 11 saat yolda kaldık. Yeni geldim zaten. Dün geldim, dün akşam. Evet. İnşallah siz de iyisiniz. İnşallah hûn hemû baş bin. Min got em piçkî bimeşin qîza min betilî bû qey. Di va hundirwa de jî aciz dibin. Bere derî vekirî bê keça me zê êm. Tamam. Piçekî bi hewayê bistên. Ez baş im elhamdülillah. Sax be Yusuf. Xweda emrê te dirêj ke înşallah hûn jî baş bin. Sax be. Em baş in. Eyvallah aleyküm selam canım ederim. Valla şimdi Tarsus'tayım artık ne yapayım? Mecbur. Şimdi buradayız. Kendi memleketimiz daha iyi, güzel ama göstereyim. Erê la wala em hemî em hemû îdare dikin. İnşallah inşallah. İnşallah Xwedê Teala başiyê bide her kesî. Em jî tebe. Valla dünyada çok artık yaşam zor. Hele hele bu sene bu şey bu olaylar, bu yangınlar, bu şey fırtına, lehiya gora bûyî li gelek welata yanî nizanim Xwedê Teala ya bi xêr bike îşallah. Çiqa bûr de diçe dinya hîn nexweştir dibe. Çawa bikirin? Heyat gelkî zor bûye, gelkî zehmet bûye. Walla nizanim dengê dengê kurdî got çav daweta jî dikê Yûsif ez dibêjim diqeherê. Bêkaret bêxebero nizanim qey demek çênabê got çav daweta dikê diqeherê. Ketibûye de ketibûye de hat êvarî silav da min wala wextê ku min bername vekirî silav da min hinkî axivî û derket nizanim çima. Yan jî ji fesadiyê nemaye vala fesadiyê jî pir dike. Ew çûye deverina ez bêjim fesadiyê dike ew jî heye. Erê. Min çayê çêkiribû min çayê nevexwar ez çûma dawetê. Erê te dît ji xwe. Min got ez ê kêlîkî mênim û ez ê herim çayê vexwim. Çayê min got li vir ba nexweş bû. Erê erê ji fesadiyê namênê vela rast e. Careke got keviyê de jî silavê didê û di cih de derdikevê. Pinar Yüresel ez bi qey tu dengê Kurdî tu wî nas dikê ne wilo? Ew pir fesadiyê dike nizam ne te nas kiriye ne na. Yanî fesadiya xwe dike sukra me hemî ka de lê ew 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 dike yanî em jî ji wî elimî ne. Erê. Ca nizanim way xuya nake walla. Ha nas dike. Baş e. Ma kes heye ku wî nas neke her kes wî nas dike. Way dengî wî nayê bi Xwedê. Wê rojê digo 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 elektrîka me qut dibê dayê nizanim bê ce belkî elektrîka wa bi rastî qut bûya şarj marza wî nebê yanî ez wê nizanim. Digo ku dibê êver qut dibê elektrîka me. Ax ax. Çendiz kuştin, çendiz Çi dinya ka pûç û vala. Wala ne niha Axo maş kul û derdê vê dinyayê Çendî zihiştin çendî xistin bê belayê Çi dinya ka pûç û vala Ax aman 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 Ax aman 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 Ax aman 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 Çi dinya ka pûç û vala Ax aman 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 Ax aman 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 Ax aman aman aman. Hevalê me Sariya Jiyan tu bi xêr hatî. Gelekî spas malî ava tu sax bê. Wallah dinyake pûç û vala ye bi xwedî. Erê. Hûn çawa ne îşallah hûn baş bin tevda. Heps û zindan kûr û tarî xewa min nayê. Ez ji eşq û evîna gulêz ketim belayê. Heps û zindan kûr û tarî xewa min nayê. Ez eşq û evîna gulê ketim belayê. Nizanim yanî. Ya qepsiknim ev nabîne çî bû? Ha zeriyan ze. Zeriyan zer saeta te jî xweş bê tu bi xêr hatî. Gelekî spas malî ava û çawa ne îşallah hûn baş bin. Zeriya. Wallah heta niha min sêbîna rengîn bûn. Xwedê min bêriya min sêbîna rengîn. Îro du roj ez hatima lê belê dîsa min bêriyê kiriye. Bi rastî gelkî germ bû Emîne Qeya ji Sêbîna Rengî. Erê wellay tu gelekî spas Emîne. Stê me çavê te, stê me rûyê te, stê me destê te. Gelekî gelekî spas Emîne tu sax bî. Xwedê zarokan bihêlê. Erê wellay min ji Sêbîna Rengîn hatin em çawa bikin. Yanî ka em meyzênin ka bê xwedê çilo çê dike, ka qismet wê dîse kengî çê nizanim. Yanî hinkî piçkî guhertin jî xweş e ez dibêjim. Gelekî spas Zerya, tu sax bê Zeryan, xwedê emrê te dirêj kê. Baş e ser çavê min. Berîvan ser çavê min tu sax bê. Ez tême çavê te Zeryan. Tu zarokê xwe çawa ne îşallah hûn baş bin. Ez tême çavê we. Gelekî spas. Rast e, rast e. Hemî der Vê eydê gelê yanî çawa bêjim îsal li hemû dere klîmê dinyayê bi rastî hatiye girtin. Ev ji ber ku meyzêna firtina, lehî, şewat, deprem yanî ev tişt hemû li dinyayê hemûkî jî çêdibin. Ne li Tirkî tenê li hemî dera çêdibin. Welatê me wê rojî bû li wan eqela. Başqela. Rast dibêjî. Li Ixdirê ez ne şaş bim tofan rabûbû dîsa ewqa însanê me zerar dîtin, miletê feqîr. Yanî ji xwe çi dibê di dinyayê de bi rastî jî bi serê miletê feqîr tê. Bawer bikin miletê zengîn tu carî Ew tim ser a xwe ye yanî çilo bê bela werin serê wê jî yanî wek feqîra naêşin. Feqîr zaten feqîr in. Berê kul û derdê we heye, berê êşa we, berê zehmetiyê we pir in. Yanî nizanin çawa xwe xwedî dikin. Ku ev jî çi dibin ew tişt jî çê dibin pir ew pir têşehin yanî. Û em dibînin jî ev tiştê ku çê dibin jî ji ber ku tofan rabe xaniyê feqîra bi kêr nayên, xaniyê wa dikevin deprem çê dibe, xaniyê feqîra ji ber ku ne saxlem in dîsa ê feqîra dikeve. Yanî tim tim Rast e, rast e. Erê, îşallah, îşallah Xwedê Teala diayê me hemûka qebûl bike. Xwedê Teala me hemîka jî biparêzê û tu kul û derda êşa nedê kesekî ji me û Xwedê Teala derîkî xêrê ji me tev de re veke. Û Xwedê Teala delêlê ji feqîra re jî çê bike û derîkî xêrê ji va ciwanê me hemîka re veke îşallah. Em bêçe yanî heqeten jî bê henek jî yanî jiyan gelkî zehmet bûya. Em çawa bêjin em nizanin bê çi. Berê dinya ji feqîra re rast a yanî bêtir ji feqîra. Ama îro bi rastî ev nexweşiya ku ketiye dinyayê de Amîn amîn. Ev nexweşiya ku ketiye dinyayê de bi rastî dinya hemî yanî ev tişt hatiye serê dinyayê hemîkî vêce feqîr, zengîn hem wek vê korona hem wek vê tofana lehiya li serê her kesî vêce çêdibe. Ew jî tiştekî xweş e bi rastî. Niha îro çi were sere mere wextê ku mere hemû bi hevdû re bê hinkî mere xemgîn nabe ama hinek jê tu dinêrê cîranê te ya de direxte de wisa ew felaket têne serê wa bi rastî însan diqeherê. Ama wextê ku em umûmî yanî çi bibe bi serê me hemûka de bê em dîsa em baştir em bi birînê hevdû dihisihin. Em bêhtir hevdû nas dikin, em bêhtir qîmetê hevdû zanin. Gava ku ew birîn, birînê me hemî ke eynî wisa bibe, ew êş bela ku were serê me re were serê her kesî. Her kes fêm dike yanî bê çiqa zor û zehmet ye. Ew rast e, ew rast e. Wela rast e Xwedê. Yanî tiştê ku îro Aa wela eyn dermenê pêşiya hat. Yan eceba. Derman werê ez ê pê êşihim. Erê bi Xwedê. Go Wela piçkî dûr e ama. Me maskê jî neanî, qet maske nehate bîra min. Ez çûme nav vaqa însana. Wela hevalno nizanim dengê muzîka kurdî hate min bi rastî sebra min di hundirû de nehat bi Quran. Tu carî min nedîtibû li vê va taxê me, va nêzîkê me em nîvê sûkê de ne min nedîtibû yanî wisa muzîka kurdî û di kolana de lêdan. Ez nizanim dengê wê hat min sebra min nehat. Em got qîzan bi min were em herin. Em herin nav dawetê wisa sebra min nehat Xwedê. Silav canam silav Nermîn tu bi xêr hatî. Hûn çawa ne hûn rihet in? Înşallah hûn tev de baş bin. Zarok çawa ne? Stê me çavê we. Belkî di serî de te nedît, nizanim dawet jî dengê wê hat, dengê axaftina wan jî. Wisa min gote qîza xwe, min got qîza min Xwedê ev yan Wanlî ne yan jî Mûşlî ne ka em herine nav dawetê. Ê wela şev baş sax bê, sax bê rehmetê bavê te, Xwedê ji te razî bê. Em çûn min got min ji ê dawetê pirsî. Min ji wa jin hevalina jin li wê derê bûn min ji wa pirsî min got ev daweta kî ye got bi xwe him ya wan liya ye min got wela min zanîbû min got yan wan lî ne ya mûşlî ne. Em çûn kêlîkî man û em hatin ez jî li devê derî me wela min çayê me çêkiribû min hîn nevexwaribû jî. Ez kêlîkî me min sikakê ez û hevalê xwe em pev re diştexilin min jî min got de hema ez kêlîkî şipiya jî bimênim sibehê ve jî ez hatim firaxê xwe tiştê got em anîn Mûsa herekî danîne cihê wan tirşîn ew anîbû penîr û ew min bi cî kirin heya min şîve xwe çêkirin min dolme çêkirin berişek dolme çêkirin. Ewallah erê. Ez nemame vala îro bîçî ez qet nemam vala wala. Çaya xwe çêkir û got qîzam em herin lê wê xelas bê. Heq bê henek jî zû xelas bû. Çimkî qedexeyê ez dibêjim ji saet deha û pê de. A rast e. Gelekî spas Melî ev e sax bin. Xuda emrê we dirêj ke Rabbî. Hewa piçkî edilî aslında ne weke berê ya nizanim yanî îro weke ku wek ku piçkî hinkî baştir e ji va rojê dî. Nexwe ne wisa bana min li vê derê nikarîbû ez îdare bikim. Hinkî cadê pir qerebalixa wê jî heye. Ez ji xwe mam li jêr min got bera piçkî muxtê xwe derbas bikim ez ê herim banê. Sariya qîza min li Nisêbînê me jiyan dikir di 2016 de. Lawkê min li vê derê bû. Piştî ku ew Nisêbîn pirsgirêk ew çêbûn ez nexweş bûm pir. Ez mecbûr bûm em hatin vê derê. Em hatin xaniyê me jî xera bû û em hatin pey re em çûn me xaniyê xwe ediland. Piştî ku ew qedexe û ew rabû me çû xaniyê xwe ediland. Niha qîza min di xaniyê me de ye. Em mane li vir niha. Em niha li vir in nizanim zarok dişixulin lawikê min jî li vir di kar de ye û em niha yanî min ti qerar niha nedaye hîn Nisêbînê ez vegerim. Ez çûbûm Nisêbînê ez ji eyda din ve çûbûm ez hîn eyda pêşî ez çûm em hemî malbatî em çûn eyd piştî eydê qedexe rabû zarokê min hatin îşê wiha bû. Ez me min li wê derê cem qîza xwe ez şevê din nûka hatim. Ez nû hatim malê yanî niha em li vir dirûn ev şeş salê me ye em li Tarsusê dirûn. Bi xêr li vir jî gelek cihê wisa tarîxî wa jî hene, dîrokî hene. Ez hinkî serê min bimêne rehet lawik roja ku malê bimêne em ê herina wek ewkek heye şikefteke wa heye. Rast e. Rast e bi Xwedê ya welatê me re xweş e, welatê me re xweş e pir jî xweş e hemda. Mesela em hemî nas bûn, em cem hev bûn tim, em di vê deriyê hevdû dirûniştin, me çaxa xwe divexwar, me sohbetê xwe dixwarin, mesela sohbetê xwe me dikirin, me ji xwe re çaxa xwe divexwar, me yanî em tim li ba hevdû bûn, bêhna me pa ferah dibû bi rastî. Welatê me xweş e, welatê me pir xweş e, hem însanetiya wê, Hinkî miletê wê jî wek ku hinek guhertin çêbûye ema nizanim ê me bi xwe taxa me hîn guhertina me tune bû em eynî taxa me em wek berê bûn ji hevdû re. Yanî em ji hevdû kêfxweş in bi rastî. Rast e. Erê walla. Welatê te Qers e. Qers jî xweş e. Hevala çi bû navê wê ya? Weyzê Xwedê vê kêlîkê hevala ye gul jî ji Qersê ye. Ew dengê wê pir nayê zû de nizanim çima. Hevala ye gul jî ji Qersê ye. Ew li Almanya dijî. Gelekî gelekî spas Yusuf. Erê ew jî xebera wê ye. Stêrk xêr hatî heval kanî stêrk min nedît. Stêrk hengî hat? A nizam min nedît stêrk. Ez bi qey te got stêrk jî. Axirî serçava serçava. Ez bi qey te got Agirî, erê Agirî ye. Erê. Yusuf jî ez bi qey got ez Erzurumlî me hela of meyzêne ji bîra min çû ha. Yek gul emeklî bûye ew. Nalo. Wela nizanim bê henek yek gul zû de dengê wê nayê nizanim. Ez dibêjim min jê re peyam şiyand jî bersiva min ez ne şaş bim nedam min got dengê te nayê. Ez nizanim. Ew pir diteebê ez dibêjim belkî ji wê stêrk. Ha stêrk min tu nedîtî ka tu li ku derê tevlî bûyî? Hevala Sarya got pirsa te kir min got min stêrk nedîtibû. Tu bi xêr hatî. Erê erê. Erê erê Yusuf erê lo mane te got ez Erzurum bûme rast e erê. Min got jî min got Erzurum cardî ez cardî çûm dîsa vegeriyam min got belkî min xwe şaş kiriye piçikî îro botilê me tabêr serê min dayê nizanim. Stêrk tu bi xêr hatî xebera wê ye wala min. Çima? Pencere qepaq. Ê wela gelekî spas. Hevalê te ji te re dinivîsê. Kekê min ji te re dinivîsê. Welleh ez jî gelekî ji we hez dikim. Gelekî spas. Ez ji we hez dikim ji te jî, ji hevalê te jî, lawikê te jî. Xwedê Teala we biparêze îşela. Wa ê baş e. Baş e baş e îşela. Na na. Na yanlış değil. Yok. Yok canım yanlış değil. Doğru. Doğru yazıyorsun. E aferin. 100 puan veriyorum. Erê. Eyvallah gelek spas. 100 puan veriyorum valla güzel yazıyorsun. Doğru yazıyorsun zaten. Canım benim ben de sizi çok seviyorum valla. Yemin ederim. Valla ez ji hevalê xwe hemîka jî hez dikim Xwedê. Ê min bi xwe li cem me Gelek spas ji bo te jî stême çavê te û lawikê te jî. Silavê min li hevalê xwe jî bike. Kekê min jî bike. Ya gelek hevalê me dengê wa zû de nayê ez piçkî bêriya we kirim. Hevalê Hisên got tu dengê me bike. Instagrama min hatibû dizîn. Instagrameke nû ji xwe re vekir. Canım benim. Spas. Min Instagrameke nû vekiriye dîse gul hati demire. Hûn dikarin bikevine Instagrama min de. Hevalê Hisên dîse got dikaribê bikeviyê de bikeviyê de min bêriya te kiriye. Hevalê çi bû navê wî? Hevalê me ê Amedê Çetîn, hevalê Çetîn. Yanî Instagrama min bikevine de ez bo vê dîsa em piçkî ez nikarim pê ve mijûl bibim. Yanî divê zarok ji min re çêbikin. Hûn bikevine de ez ê vê cewa qebûl kim yanî. Hevalê min hemî jî ê ku dengê min dike û bibînê ez dixwazim ku hûn bikevine Instagrama min de. Ji bona ku wisa agahiyê me ji hevdû hebin. Min ji xwe re vekiriye bikevinê de yanî tiştekî erê ferz tê de nîne tune wisa ez carna tiştna tavêjimê de ew Tiştê ku keyfa min jê re were. Ama sebra min beyî wê nehat bi rastî min vekiriya. Rûpelê qîza min rûpela qîza min wa jî heye ew tê de hem qîza min xwendevan e li Îzmîrê dixwîne hem ew çenta ji xwe re difiroşe ser înternetê û Û li cîkî dê jî di şixulê karê cilê ciwana wa difiroşin ew jî rûpela wê heye. Ji bona wê yekê jî hem çêkir û hem ji bo hevalê min hemîka ji bo ku em agahiya ji hevdu bistênin wisa. Yanî ê ku hûn bibînin Gulhat Demir dîsa hûn daxwaz bikin ji me ez ê we qebûl kim û ez jê zê bim heval bi we re. Yani tiştek hebe me yek alîkarî bi hev dû re bikin ne mesele ye. Û ne ji bona wê jî yanî ne ji bo alîkariyê jî ji bo ku wisa agahiya me ji hev dû hebe. Meselen Hevalê Hisên ez gelek cara pêv diştexilîm min got ma roj baş ya dayvar baş Husên ka tu çawa yî Fethetî çi heye çi nîne. Înşallah Yusuf. Allah tu jî emanetê Xwedê be gelekî spas malê aman. Sax be bimîne di xweşiyê de. Min nemeyzandibû. Gelekî spas. Ben de sizî öpüyorum canım. Ez jî we maç dikim. Bere Yusuf oxir bê ji te re. Gelekî spas malî ava. Sax bê. Tu jî emanetê Xwedê bê îşallah. Hûn tev de îşallah emanetê Xwedê bin. Ez jê zê herim. Gelek jî çêbû û va ev saetek bêhtir çêbû. Şeva we jî bimêne xweş, bimêne di xweşiyê de şevbaş. Ez jê zê Cêr çêkiriye. Ê erê rast e. Erê. Rast e. Pinar. Başûr, Bakur, Rojhilat, Rojava welatê me hemî xweş e. Rast e. Walla xwe welatê me. Ez gorî hemî axa xwe bim. Zimanê me xweş e, axa me xweş e, welatê me xweş e, însanetiya me xweş e. Yanî tu bikê û nekê însanê ne baş nav her kesî de hene. Ama elhemdulillah em kêfxweş in ku Xwedê em Kurd dane dinyayê. Şeva we tev de bimêne xweş. Ez ê herim banî, ez hinkî herime jor, ez piçkî betilîm jî, ez îro gelkî betilîm. Ez ê herim çakî jî vexwim, ez ê kêlikî xwe rehetî jî bikim û hûn bêriya civata we kiribû li Tarsûsê. Ez tême çavê we hemû ka îşallah hûn bimêne di xweşiyê de xêr û xweşiyê îşallah şev baş canane îşallah Xwedê Teala xêr û xweşiyê bike behra me hemû ka hûn tev de jî silavê min li malbata we teva hene bimêne di xweşiyê de şev baş.